Temaşevanên hêja em bi xeberê dervê welêt berdewam bikin dîsa Siyonîst û dîsa jî êrişên li ser Müslümanên Filîstînê. Siyonîstên îşgalker li hemberî Mescida Aqsayê ihlal û êrişê xwe berdewam dike. Siyonîstan dîsa êrişê Müslümanan kirin. Müslümanên ku li Mescida Aqsayê nimêj dikirin. Li ser êrişên Siyonîstan Tuğayên Îzzetdîn el-Qasamê jî Siyonîstan rexne kirin, tehdît kirin. Siyonistên îşgalker li hemberî Mescida Aqsayê ihlal û êrişê wan dewam dikin. Siyonistan dîsa êrişê Müslümanên li Mescida Aqsayê nimêj dikirin kir. Qaşo polîsên îşgalkeran Filîstîniyên li Mescida Aqsayê nimêj dikirin êriş kir û di encama êrişê de 13 kes birîndar bûn. Li gor malumatên ji çavkaniyên herêmî hatiye bidestxistin, civanên Filîstîniyên li deriyê Şamê nimêja miqorbe dikirin, rastî êrişên Siyonistên îşgalker hatin. Di êrişê de 13 Filîstînî birîndar bûn. Birîndarek rakiriye nexweşxaneyê û birîndarên din jî ji teref ekîbên sehetên herêmê ve hatin tedavî kirin. Ji aliyê din ve berdevkê Tugayên İzzetdîn el-Qasama şaxa eskeriya Hamasê Ebu Ubeyde di mijara provokatîv û teşebbüsa dijminî de Siyonistên îşgalker hişyar kir. فما عليكم سوى الالتفاف حول قضيتكم. Ebu Ubeyde li dijî êrişên Siyonistên îşgalkerên li Mescida Aqsa û sergirtinên wan bertek û nerazîbûnê xwe nîşan da û got em teşebbüsên dijminî ji nêz ve dişopînin. Ebu Ubeyde îfade kir. Tugayên Qassam û lîderên berxwedanê îşgala li Qudüs û Mescida Aqsayê provokatîv û teşebbüsên dijminî ji nêz ve dişopînin. Em îşgalkeran di mijara destnedayîna Aqsayê de hişyar dikin û kesên Mescida Aqsayê diparêzin û nobetê digirin em wan silav dikin. صلى الله عليه وسلم.